Enî em gel bavê xwe zîndan kirîne. Bila her em şên dinyayê bibînîn, bila em her şên hetavê bibînîn. Bedel Berwarî li sala 1993 wekû mamoste hatiye damezrandin. Ez ji wê rojê were herdem pêşiya hevalên xwe bûye ji bo daxwazkirina mafên mamoste û fermanberan. Çendîn caran hatiye desteserkirin û çar cejn di zîndanê de borandîne. Mamosta Bedel hejdeyê tabaxa sala derbasbûyî hatiye desteserkirin, lê piştî borîna salekê hêjta keysa wî êklayî nebûye û di zîndanê de şerê derûnî di gel de tête kirin. Ev e jî bûye eger ku 40 kîloya ji sanga xwe ji dest bide. Ev e saleke wekî dibêjin em telawîstî ne. Ne roj roj e, ne şev şev e. Ez ê tekîd im seda sed. Yanî şerê derûnî gelek gelek li gel hatiye kirin. Ya ji min ve ji vî şerî wekî dibêjin xirabtir nîne tu mamostayekî yanî tu geyet nav sed û nêzîkî 130 40 nefereka tu holeka 12 pênc ve tu ser êk taniş dibin vî xwarin xwedê zanî çi xwarine nivistin kaya çawa ye. Serşiştin ka ça ev hemî tişt îhane ne ev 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 tişte hemî herba nefsî ye. Bê min ne 40 45 kîlo heke zêdetir ne bi ji kêşayî hatîne xwarê. Li destpêkê mamosta Bedel Dîvbendê yazdehê sala 2010 hate tometbarkirin û bi du milyon dînaran hate sizadan. Paşan keyseka dîl dîvbendê duê xirabkarînan amîrên peywendiyê li ser hate vekirin. Piştî ku parêzeran ev keyse temîz kirî, keys hate dayêxistin û biryara azadkirina wî hate dan. Lê bo cara sê keyseka dîl ser hate vekirin. Ev care jî li dîvbendê 156 bûye hemwarkirî li sala 2003. Ta niha vê keysê berdewamî heye û dadgeha wî bo 15 Îlona ev sala hatiye paşêxistin. Her keyseka jê xilas bibaye keyseka dî yekser hate tomarkirin ser da. Yanî li dîf madê du îtîsalata hate bêjîn dayê xistin keysa wî û biryara yanî berdana wî hate dan, azadkirina wî hate dan. Li keysa dîtirê wextê hatiye îdane kirin û du milyon xeramedan bêjîn kujmê du milyona diviya hat bi azadkirin careka dî keyseka dî li ser hate vekirinê. Hokarên vê çendê berdewamîdana bêjîn vekolînê û vekirina keysên dî cida cida li dîf madên cida careka dî berdewamî daye heta nûke maye ve zîndanê da. 15 du 2021 me ev daxwaze kir me got diviya ev girtiye hemî li Duhokê hatbane dadgeha Duhokê da hatbane rêvebirin ev dadgehe belê me pisyar kir û dadgehê biryara day ku li wêrê bitin. Salek ser desteserkirina mamosta Bedel Berwarî derbas dibît û ta niha çarenivîsê wî diyar nîne. Ya ku bûye cihê dilgiranî û bargiraniyê bo kesûkarên wî jî vekirina jimareka zor a keysa û tometên cuda cuda ye û gîrokirina dadgehê û veguhastina wê bo Hewlêra paytext. Ev vî rengî salek çaverêkirina kesûkar û hevalên mamosta Bedel Berwarî derbas dibît. Amed Brîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.